دربدرên Efrînê yên li kampên derdora Helebê û herêma Cizîrê wergirtina alîkariyan ji aliyê rêxistinên mirovî red dikin û dibêjin rê ji wan re vekin da ku vegerin Efrînê. Li gor jêderên xwecihê ji herêma Cizîrê ku derbederên li herêma Cizîrê yê Rojavayê Kurdistanê dimînin, alîkariyên ku peyedê ji wan re kom kiriye red kirin û ji wan xwestin vegerin Efrînê. û ji ber wê yekê nakokî û şer navbera derbedaran û çekdarên peyedê de derket. Jêderên xwecihê herwiha ragihandine ku çekdarên peyedê li ser malên welatiyan re geriyane da ku alîkariyan ji derdora sed malbatê Efrînê re yên li gundê Til Nesrî yê bakurê bajarokê Til Temer bicih bûne pêşkêş bikin û li ser her malekî 2000 ta 3000 lêreyên Sûrî sepandine. Lê ew alîkarî ji aliyê wan malbatên Efrînê yên derbeder hatin redkirin. Beriya demekî jî xelkê Efrînê yên li kampa Fafîn alîkarî redkirin û ji ber pirsan xwestin rê ji wan re vekin da ku vegerin Efrînê. Beşek mezin ji xelkê Efrînê ji ber şer ji malên xwe bi dûr ketin. Lê taniha peyedê rê nade malbat vegerin Efrînê û ew di kampên derdora Helebê neçarkirine bimînin. û her wiha rê nadin ku derbederî taxên Şêx Mexsûd û Eşrefê û taxên Helebê jî bibin. û di yekem roja cejna pîrûz de çekdarên peyedê rê nedan derdora 2000 otomobîl yên li Helebê vegerin Efrînê û taniha ew hewl ji bo vegerê berdewam e.